Belê bînerneja nûçeya herî girîng li Sûrî û îro roj her kes behsa wê dike wê nîqaş dike cezayên Qeyser e ku di sala 2019 de di dema seroktiyê ya Donald Trump a yekem li ser rejîma Be'es û li ser tevahiya Sûriyê hat sepandin û bi rastî evan cezayan bandoreke mezin li aboriya Sûrî kir ne tenê yên rejîmê lê belê tevahiya gelê Sûriyê pê bandor bûbû û ew xistibûn rewşeke aboriyê ya xerab de. Do Meclisa Nûneran ya Amerîkayê rakirina cezayê Qeyser xist dengdanê, yanî rakirina bi temamî a cezayan. Di encama wê yekê de 312 endamên Meclisa Nûneran gotin erê bila ceza werin rakirin û 112 jî gotin na bila neyê rakirin. Ji ber evê çendê êdî ceza ji hêla Meclisa Nûneran ve hate rakirin. Lê bi biryara xwe re hindek gavên ku li pêş Şamê ne belav kirin, bi gotineke din ev ceza tên rakirin lê belê divê yanî rapor êdî li ser desthilata Şamê werin bi pêşkêşkirin. Taybet Rêveberiya Amerîkayê gerek van raporan pêşkêşî Kongresa Amerîkî bike. Di wan cezayan jî ji wan re tê gotin yek şertên ê Amerîka ew e gerek şerê terorê bi taybet yê DAIŞ'ê were kirin, mafê hemû pêkhateyan were misogerkirin, were parastin. Ya sêyem jî ew e ku gerek çekdarên biyanî pileyên bilind di nava dewleta Sûriyê de negirin û her wekî gavên ji bo aramkirina Sûriyê gerek werin avêtin. Ji bo vê çendê dê Rêveberiya Amerîka ango Rêveberiya Donald Trump her şeş mehan li ser çar salan raporan pêşkêşî Kongresa Amerîkî bike. Piştî vê gava Meclisa Nûneran dê çi pêk were? Li gor agahiyan dê hefteya bê ev dengdan biçe pêşiya Meclisa Pîran ango Senatoya Amerîkayê ji bo ku ew jî dengdanê li ser bide. Eger ku Meclisê jî erê kir ku bila cezayên Qeyser werin rakirin wê timê ceza bi temamî têne rakirin. Piştî wê jî diçe ber destê Donald Trump Serokê Amerîkayê ku ji bo îmzeya xwe bavêje bin û wê çaxê ceza bi temamî radibin. Lê heger ku Meclisa Pîran qebûl neke tê wê wateya ku ti rewatiya ev vê biryarê namîne çimkî Kongresa Amerîkî bi giştî gerek li ser rakirinê îmze bike yan jî qebûl bike ya jî dengdanê bide ku ev ceza werin rakirin. Di dawiyê de wekî ku me got diçe ber destê Serokê Amerîkayê. Lê belê heger ku di nava çar salan de ew raporên ku ji bo Kongresê werin hildan û hikûmeta veguhêz li gor wan daxwazan tev negere wê çi bibe? Îro roj her kes vê dipirse. Wê demê Serokê Amerîkayê Donald Trump dikare bi xwe dibe wê demê ne Donald Trump belê belê Serokê Amerîka bi xwe dikare êdî biryarê bide ka wê çi cezayan li ser kesayet û him jî kompanî yan jî şirketên li Sûrî were sepandin û dibe dewlet nekeve ber van cezayan de. Ev bi giştî ye agahiyên di derheqê qanûna Qeyser an jî cezayên Qeyser yên ku ji hêla Amerîkayê ve hêdî hêdî li ser Sûrî têne rakirin.